Rêz hevalên hêja tên pêşberiya we li ser rewşa ku li Kurdistana Iraqê Başûr û li Iraqê de tê holê rewşekî pir pir ecayîb heye û rewşekî pir pir metirsîdar e jî. Yanî ji xênî nakokiyên di navbera Hikûmeta Herêmê Kurdistanê bi giştî û PDK bi taybetî bi Bexdayê re di heman demê de teheddayekî cudatir jî rûbirûyê Bexdadê dibe û Bexdad li hemberî van teheddiyane çawa dikarî li ber xwe bide bi qasî ku em dibînin Amerîka li pişt Bexdayê radeweste bi şert lê dîsan jî gelo Bexdad dikare berxwe bide li hemberî van teheddiyane ew mijarekî cuda ye me divê îro li ser vê yekê em rawestin li kerema xwe li bendê dawiya bernameyê nebin hewl bidin layîk bikin comment binivîsin pirsyaran bikin û di heman demê de ji her tiştî giringtir kanala me ji dost û hevalê xwe re bişînin û ji wan bixwazin bibin abonement yanî bibin subscribe her wekî ku hûn we wela nûçeyan jî bînî yanî duh û pêr di navbera hikûmeta Bexdayê û hikûmeta Herêmê Kurdistanê de hewlek ji bo lihevkirinê hat dayîn. Ew hewl hê jî bedawî nebûye. Lê ew hewl berdewamiya hewlên berê ye. Em wî hildisengînin. Di heman demê de duh şev balafirxaneya Kerkûkê û kangeya gaz û petrolê bû hedefa mûşek û rokêtan û rokêtek jî li Zaxoyê de li nava mektebekî ku cê penaberana li erdê ket zererekî wî zêde nebû. Lê li Kerkûkê de mirov lê dinere bi taybetî jî radara Amerîkiyan hatiye armanckirin ew li Bêcî ew berê li herêmên dinê jî hatibû ceribandin di serûbenda şerê Iraq Îran û Îsraîlê de an jî di serûbenda nakokiyên di navbera Amerîka û Îranê de hatibû lidarxistin. Niha demekî dirêj e Amerîkî zextê li ser hikûmeta Sûdanî dikin da ku Heşdî Şe'bî bê bandor bike an jî bi temametî girêdayê Wezareta Bergirî ya Bexdayê bin. Di vê navberê de hûn gelek qisûrî nemeyzîn, bi rastî jî li cem me gelek germ e, ez bawerim li cem her kesî jî wisa ye. Lê ez bi xwe air condition min heye lê ez pir bekar nayînim. Ji bo ku ji bo tenduristiyê pir baş nîne. Heger ku germa rêkê bide ez dixwazim vê pexşê berdewam bikim. Yek ji wan e yanî zext û guşarên Amerîkiyan li ser hikûmeta Sûdanî ew e ku Heşdî Şe'bî êdî ji bin bandora Îranê derbixê yanî telîmatên xwe ji Bexdayê bistînê. Bêguman hikûmeta Sûdanî dixwaze vê yekê bike ji bo ku hikûmeta Sûdanî jî hikûmeteke ku fam kiriye ji vê yekê gerek bi Amerîka re di nava hevkariyê de be. Eger ku di nava hevkariyê de nebe, bi rastî rewşa Iraqê dê pir nexweş bibe ji bo ku Iraq welateke ku ji nû ve hatiye avakirin, pirsgirêkên hundirî pir tê de hene û tehediyên Tirkiye û Îranê kêm nîne li ser Iraqê. Tehediya Sûrî jî hat ser, yanî Ehmed Şera berê fermandarekî DAIŞ'ê bûye li Mûsilê, Iraqî kuştine, Amerîkî jî kuştine, lê Iraqî kuştine û bi taybetî jî kesekî pir tûj bûye, heta niha jî tûj e li hemberî Elewî û Şîeyan. Di vê navberê de hesasiyetek berdewam dike û li wê tehediyê jî ditirsin, tehediya Îsraîlê heye ku her car gefan li Iraqê dixê. Di heman demê de tehediyên navxweyî jî hene. Yanî hikûmeta Sûdanî mecbûr e îtîfaqekî wî heye bi Kurdan re, bi YNK û PDK'ê re. Yanî ew hikûmet hikûmeta PDK'ê jî lê lê PDK gava ku bixwaze lê xwedî derdikeve, gava ku nexwaze jî dibêje ew faşîst in, Be'sî ne, Şîî ne filan û bêwan. Lê di heman demê de nabêje weqasî serokkomar û wezîrê me li wir çi dikin, weqasî bîrokratê me li wir çi dikin, çima ji bo mûçe û posteyan li wir in, çima gava ku gava ku nakokî we pê re hebin êdî dibe faşîst, dibe be'sî, dibe şovînî. Yanî mirov heta niha bi rastî jî ji wê yekê ji wê yekê fam nake. Loma jî. Heşdî Şebî jî heye di heman demê de û aliyê Sedr jî heye. Lê heta niha tu kes nekariye yanî Bexdayê, dewleta Bexdayê bigirê derbeyekî li ser bike. Dema DAIŞ'ê ew derbe xwast derbeyek çêbe serî negirt. 2023 Sedr ku kîtle û cemawera herî mezin ya Iraqê pê re ye, bi taybetî jî cemawera ku jê re dibêjin reş û rût yanî ew ya pî û kîtleya Sedr bi Sedr re ye. Heman ew heman mantiqê wan ew e kesên ku bi Trump re ne mantiqê wan yek e yanî bi mantiqekî rast dûz diçin pêşiyê. Xwast serhildanekî sivîl çêbike li ser hikûmetê lê nekarîbû herêma kesik, herêma sewz dagîr bikin. Niha jî ew alî nekarin lê di van rojên dûmahiyê de hikûmeta Sûdanê mûçeya Heşdî Şebî birî. Mûçeya Heşdî Şebî birî û ew jî beşeke ji pêkanîna daxwaziyên Emrîkiyan êdî Heşdî Şebî bi wî rengê nayê qebûlkirin. Heşdî Şebî divê Ew bala radîkal ku nayê nav yasa û qanûnan, ew bê tesfiyekirin, bê dûrxistin, ji kerwerê dûrxistin û kesên dinê jî bikevin nav Wezareta Bergirî û li bin emr û telîmatên Wezareta Parastina Iraqê de bi cih bibin. Ew tehediyek e. Tehediya dinê jî yanî beriya cejnê me dît. Mesûd Barzanî bi vê munasebet bê ku tiştek hebe mûçe dihat dayîn her tiştek li cihê xwe dabû yanî du meh beriya niha Mesûd Barzanî daxuyaniyek da û di daxuyaniyê de gef ji hikûmeta Iraqê xwastin got em ne qereçî ne em ne çerçî ne ku li mûçeya we bigerên filan û bêwan kerameta me ji mûçeyê giringtir e. Êdî li sosyal medyayê de karmendên Kurdistanê gotin yanî bersîfa wî dan gotin keramet ji we re em mûçe dixwazin. Û li hemberî wê jî Teyîf Samî ku wezîrê maliye wezîrê darayî ya Iraqê ye ew jî êdî daxuyaniyek de got madem wisa ye me mûçeya Herêmê Kurdistanê birî. Ji aliyê yanî li derdorê Iraqê û Kurdan de rexne li her du aliyan hatin kirin. Yanî gotin ew daxuyaniya Barzanî bi bê munasebet tiştek li pişt wî heye û firset çi ye? Gava ku zextên Amerîka li ser Iraqê hene û gava ku Be'siyên Iraqê xwe saz dikin bi taybetî jî ew Be'siyên Iraqê piranî li Hewlêrê ne ku abûriyekî baş destê wan de heye û hinek welatên Kendavê jî alîkariya wan dikin. û dewarê medyayî de hazirtî wan hene hemî kor û konferansê wan li wir tên encam dayîn kesên ku dimirin li wir taziya wan tê dayîn û li wir jî tên veşartin û parastinê wan jî dîsa hikûmeta Herêmê Kurdistanê dike. Em hemî vê yekê her kes dizane û aşkira ye û tiştekî nehênî nîne û ew tomet jî nîne yanî her kes dizane Îzzet Dûrî jî li Hewlêrê mir û li Hewlêrê jî taziya wî hat dayîn ku alîgirê Seddam bû. Tiştek wisa heye. Di demekî wisa de yanî rexnekirin gotin Barzanî çima ew daxuyanî dida. Yanî û daxuyaniya Teyîf Samî jî rexnekirin gotin ew jî daxuyaniyekî karvedan e. Yanî tepkî ye. Ew daxuyaniyekî zanistî nîne, daxuyaniyekî berpirsyarîtî nîne bi wî rengî. Niha Mehkemeya Federal berê de biryara herî dawiyê li ser vê meseleyê mûçe dabû. Yanî biryara herî dawiyê Hikûmeta Herêmê Kurdistanê 450 hezar bermîl petrol li rêka Somo bifiroşe û Somo yanî kompanyaya Iraqî gotiye em ê her bermîlekî em ê bi 65 dolaran ji we re bifiroşin. Lê hikûmeta Herêmê Kurdistanê PDK îsrar dike ku bi xwe bifiroşe her bermîlekî bi 30 dolaran bifiroşe. Yani 30 ji ku 65 ji ku. Û ew 30 dolar jî gava ku difiroşe pere nadê Iraqê. Niha li biryara dadgehê de gerek ew qas petrol li rêka Somo hikûmeta Herêmê Kurdistanê bifiroşe lê li rêka kompanyaya Somo ji wê ku kompanyayeke Iraqî ye ku karbidestên PDK jî têda hene û dikarin têda cê bigirin jî zêdetir heger ku lê xwedî derkewin lê ew naxwazin xuya dike dixwazin petrol destê wan dabe û di heman demê de dahatên gumurgan gerek yanî ew xabûra paşmaxa Hacî Umrane vana gerek dîsa ji Bexdayê werin vegerandin li hemberî wê jî hikûmeta Bexdayê mecbûre êdî mûçeya fermanberan bide. Lê xuya dike tiştê ku em dibînin perê wa ku. Tê dayîn ew e ku ew yanî hem dahatê gumurgan teslîmî wan nakin, wekî pêwîst teslîm nakin, tiştekî pir biçûk 2-3% teslîm dikin, êdinê teslîm nakin, hem jî petrolê li rêka Somo nafiroşin, bi 30 dolar difiroşin û di heman demê de ew pere diçe ku kes nizane. Parlemana Kurdistanê ji xwe qet nizane, partiyên dinê qet nizane. Lê partiyên dinê jî hinekî mirov rastiyê bêje oportunîstiyê dikin. Yanî gava ku PDK beşê wan bide ew jî pêrane. Gava ku PDK şikist bînî di vê siyasetê de ew jî dirdirê dikin. Ew jî hê yanî mirov gerek heqbêj be yanî tenê PDK nîne partiyên din jî lê dinirin gava ku PDK serket bila wê petrolê bifiroşe û para me bidê gava ku ser jî neket hemî tawan dixin sukrê PDK. Yanî 90% rast e ev ew berpirsyaretî ya PDK ye lê 10% jî bî ya wê ye yanî gerek mirov wê jî qebûl bike. Ew daxuyaniya Barzanî di demekî de hat ku amadekarî dihat kirin Îsraîl li Îranê bide. Yani kesî texmîn nedikir. Îsraîl lê dixe, Îran Amerîka lê dixe, bi hev re lê dixin, li ku dixin, li ku naxin lê xuya bû an Îsraîl an Amerîka an jî bi hev re dê êrişekî bikin ser navendên nuklerî li Îranê. Lê ev xuya dike daxuyaniya yani xuya dike advîz û şêwiriya ku bi Barzanî hat bo kirin advîz û şêwiriyekî riyal nebû, waqiî nebû. Yani di wê demê de me dît Be'siyên Hewlêrê, Sunniyên Hewlêrê bi temametî xwe amade dikirin ji bo kudetayekî, ji bo derbeyekî li ser hikûmeta Bexdayê de û daxuyanî dihat dayîn, bi taybetî jî kenala Telegramê û sosyal medya baş baş bikar dianîn û behsa vê yekê dikirin. Daxuyaniya Barzanî jî di wê demê de hat û tekiliyên xwe bi Iraqê bi temametî ew kirin û gava ku Îsraîl lêxist gotin êdî çend roj mane. Dikewe, diçe. Vê carê dê serî bigire. Çima çawa dema referandûmê digotin eger serî girt ew Kurdistan bila pîroziyê we be, heger serî jî negirt bêjin ew camêr serê xwe xwariye. Êdî tiştekî wisa bi heman manayê de dihat gotin. Lê xuya kir ku êrişên Îsraîlê li ser Îranê çi qasî dijwar jî bin, çi qasî derbeyekî mezin jî lê xistibe, êdî tiştê ku Îsraîl dixwast pêk nehat. Ew jî ew bû xelk ranebû ser xwe û Îran di navbera 24 saetan de piştî şikistekî weqasî mezin, rezaletekî îstixbaratî weqasî mezin karîbû hêriş bike ser Îsraîlê û derbeyekî mezin bi taybetî jî aborî û psîkolojîk li Îsraîlê da. Yani heta niha li dinyayê de li dîroka Îsraîlê de kes nekariye weqasî derbe li Heyfa û li Tel Avîvê bide. Ew rastiyek e. Êdî piştî wê me dît Donald Trump hat ser xetê û bi balafira B-2 êriş kire ser sê navendên nuklerî û piştî wê jî Îran vê carê êrişê ser serbazgehên Emrîkî li Kendavê kirin, li sê welatan kirin, bi taybetî jî ser Qeterê kirin. Bi qasî ku ew êriş êrişekî ku destpêkê de li ser wî hatibû lihevkirin û beriya wî Qeter agedar kiribû ji bo ku Îran têkiliya wî bi Qeterê pir xweş e û Qeter û Îran pir pêwîstiya wan bi hevdû re heye. Bi qasî ku yek şîî ye, yek jî sunnî ye, yek jî sunniye Îxwan Muslîmîn e lê em ji bîr nekin di êrişa herî dawî de Îxwan Muslîmîn piştgirî li Îranê dikir. Yanî piştgiriya Îxwan Muslîmîn li Îranê zêdetir têkiliya wî bi dahatiya Hemas re heye. Ji wê ku heger ku Îran bikeve karê Hemasê li Xezza dibe du saet. Bi rastî bi du saetan dikarin dawî lê bîn. Lê heger ku Îran bimîne wê demê îhtîmala Îsraîl, Amerîka bifikirin. Yanî madem Îran heye tu çi dikî yanî çi îşê te bi Xezze re heye? Çawa hêrişekî wisa tund dikî ser? Loma jî êdî ew bi kurtasî ew daxwaziya Îsraîlê, ew plana Îsraîlê 100% ser neket. Her du alî zirarê pir pir mezin kirin û dawiyê de yanî kar gehişte astekî ku metirsî hebû her sê alî yanî Amerîka, Îran, Îsraîl bi rastî bixesrînin. Li wê şerê de li hemberî Donald Trump de karvedanekî pir pir mezin heye niha jî aliyên Amerîkî aliyên rikeber dibêjin li Amerîka 20 bombê wî wêranker ya sixnaq û depoyan û tunêlan hebûn 13 li navendên nuklerî ya Îranê bekar anîn û bi qasî wê jî em heta niha di destê me de agahiyek nîne ku encamekî 100% wergirtiye. Îmkan û twanist twanayê. Îranê ji bo beremanîna nuklerî bi temametî ji holê rakiriye. Bêguman zerer lê xistiye her kes dibêje, Îranî jî dibêjin lê gelo ew zerer çi qas e? Cihê nehênî çi qasî hene? Ew yoranyoma zengînkirî li ku ye? Li ku veşarine? 400 kîlo ye, ne wisa li sedî şêst 400 kîlo dike. Ew li ku ye? Û teknolojiya hemî wêran bûye an jî ew teknolojî jî li Fordo demê wê demê vekişandibûn yanî derxistibûn biribûn cihêkî dinê wê demê 60% 10% jî dikarî di navbera du mehan de hazir bike û dibe 70% 70% bes e ji bo berhemhanîna bombên nuklerî. Dewr da jî êdî êrişekî pir pir mezin li ser Trump heye di heman demê de ewên ku yanî ew dax ew şiara Amerîkî kabîneya Donald Trump Make America Again Great êdî kete çopê ji bo ku ew şiar li ser vê bingehê pêk hatibû ku Amerîka êdî pere li şer xerc neke, şer neke, nekeve nav şer bi taybetî jî li Rojhilata Navîn lê kete nav de. Di heman demê de ji bo Îsraîlê jî bi wî rengî û wek min got êdî mûşekên Îranî karîbûn radarên Îsraîlî derbas bikin û sîstema bergiriya asmanî ya Îsraîlê derbas bikin, zererekî pir pir mezin li aboriya Îsraîlê bidin, zererekî psîkolojîk bidin, 12 rojan xelk li bajaran berdewam di nav tunêlan da bû û ew jî Îsraîlî jî yanî neelmîne tiştekî wisa Îranî elemîne. Ji bo deme şerekî demdirêj jî îhtîmala Îsraîl bikarî derbên pir pir mezin li Îranê bide, lê heger ku şer pir pir dirêj bike îhtîmale Îran bikaribe berxwe bide ji bo ku Îran tecrûbeyekî wî şerê 8 salan heye bi Iraqê re. Van meselana gava ku dîtin wisa ye û mecbûr man bi rengekî şer westandin yanî heta niha jî agirbest nîne. Ez nekarim nav lê bikim agirbest ji bo ku agirbest corek îtîfaq e, îtîfaqekî pêşînê ye. Îtîfaqekî pêşînê em nabînin îhtîmala serhildana şer û nakokiyan an jî îhtîmala terorkirdin û sîwqastkirina kesayetiyan dîsa berdewam be û bi wî rengî jî bikaribin kesên ku li pêşiya guhortinê li Îranê asteng in îhtîmala bixwazin wan ji nû ve bikin hedef. Xamîneyî jî di nav de û îhtîmale kesên dinê kesên lîberal nekin hedef bi wî rengî jî rêkê Îranê mecbûrî danûstandinekî nerim bikin û Îran deriya Îranê ji bo welatê rojavayî vebe. Armanc jî ew e, armanc nexistina Îranê ye. Wekî ku hinek Kurd xewnan pêda dibînin û dixwazin xelk rabe ser hildanê û sifreyekî ji wan re hazir bike û ew jî biçin ser sukrê mîlet rûnin, ser li mîlet siwar bibin êdî bêjin me şoreş kiriye, em şoreşger in, ma hûn li ku bûn, ma hûn kî ne? Wekî Kurdên Iraqê êdî hatin ser haziriyê bi wî rengî êdî gotin em şoreşger bûne, me li çiyê xebat kiriye, me wisa kiriye, me wisa kiriye. Helbikî mirov dizane yanî li çiyê de ew şoreşgerî şoreşgeriyekî relatîv e, şoreşgeriyekî bêpirsgirêk nebûye, şoreşgeriyekî paqij û temîz jî nebûye her demê de. Rast e însanê welatparêz, pêşmergeyên aza, şerker, fîdakar hebûne, qurbanî dane, lê di heman demê de ew şoreş jî yanî dûr nîne ji proksî û kirêgirteyî û xiyaneta navxweyî û komkujiyê û yanî rûberûkirina xelkê ji bo qetlûamê mîna Enfal û Helebçe û Kîmyabaran û tiştên wisa û siyaseta dinê ya xelet yanî. Loma jî êdî li Îran li Îranê ev yek gava ku pêk nehat êdî car din hikûmeta Herêmê Kurdistanê û bi taybetî jî PDK biryar wergirt ku biçin Bexdayê ku bi Bexdayê re li hev bikin. Aliyekî dinê bê ku dixwazin li hev bikin yanî ji xeynî ku daxwaziya wan ji bo Îranê pêk nehat, gava ku daxwaziya wan ji bo Îranê pêk nehat ew nekarin bi Be'sî û Sunniyan re li hemberî Bexdayê de serhildanekî bikin dê bersîfekî pir tund bidin wan îhtîmala Kurdistanê jî ji destê wan derxin wan derxine bavêjina Hecî Umran û Zaxo êdî loma jî êdî bi Bexdayê re rûniştin lê tiştekî din ê jî heye yanî li heyva 11 ya îsal de gerek divê hilbijartina Iraqê ya parlemana Iraqê pêk tê. Ji xwe tiştê herî ecayîb ew e. Yanî ew dibêjin Bexda dagîrker e, Iraq dagîrker e, şovênî ye, nizanim çi ye, şîe ye. Lê gava ku hilbijartin çêdibe ew her car şer dikin li ser serokkomarî. Serokkomarî ya PDK be ya Yekêtiyê be, wezîrê derve ya me be ya wan be, wezîrê filan ya me be ya me be, çiqasî postê me li Bexda ye. Madem Bexda dagîrker e, madem Bexda şovênî ye, madem Bexda mezhebî ye û taîfî ye, tu çima dernakî wî ji vir? Tu çima serokkomarê xwe û Fuad Husênê xwe ji kerve nakişînî? Di nav hemû saziyên Bexdayê de para te heye. Di nav mehkeme destûrî de ku tu dibêjî ew biryarê biryarê şovê nîne, du endamên we hene. Hûn çima wan nakişînin? Ma hêjmara wan çiqas e? Yani Mesele ebe wî rengê dixwaze beriya hilbijartinê mûçe were zigê xelkê têr bikin û xelk dîsa ehmeq bikin bi dirûşmên netewî êdî xelkê bibin ser sindoqên hilbijartinê ji bo ku ew çawa li xelk dinirin mîna kûçikê li xelk dinirin. Xelk zigê wî têr be û em ê dikarin bi fîtkekî xelk bikişînin cem xwe. Nanekî bidinê û zigê wî têr bikin, avekî bidinê û piştre şar pê bikin. Ew wisa lê dinarin û mixabin xelk jî li Rojhilata Navîn bi wî rengî ye. Gava ku xelk got siyaset direw e, siyaset boş e, siyaset fişê ye, ez gerek naka bifikirim, ez hunermend im, ez filan im, ez bêwan im, wisa dibe. Yanî siyaset wisa famkirine ku tenê şerê du partiyan e, şerê desthilatdariyê ye, şerê gihîştina filan postî filan postî. Siyaset fikirandin e. Ew yanî heger ku tu li nanê xwe jî bifikrî ew nanê te kî peyda dike bi kîjan rê û rêbazê peyda dibî bi rê û rêbazên siyasî dîsa peyda dibe loma tu mecbûrî li ser siyasetê bifikrî lê siyaset ne ew e ku tu mijûlî siyaseta rojanê bî filan kesî daxuyanî da filan kesî wisa got filan kesî wisa negot lê şarezayiyekî te hebe kîjan aborî kîjan sîstem kîjan rêveberî Ne ku wek nasyonalîstên, qaşo nasyonalîstên Kurd, bila dewleta me jî hebe. Ê dewleta te hebe sîstema te ji sîstema Iraqê pêşketîtir dibe, ji sîstema Tirkiye û Îranê pêşketîtir dibe? Nexêr. Ew dewletekî te heye li Kurdistana Iraqê, hesab ji kesî re nake. Hesab ji Iraqê re dike na. Ew Mesûd Barzanî negot em hesab ji Amerîkayê re nakin, tamam. Hesab ji Îranê re dike na. Ew dikarin bêjin hesab em hesab ji Tirkiyeyê jî re nakin. Lê tu yanî lê binere mîna dewletekî ye. Lê Tu li jiyana mîllet binere, tu li jiyana wan binere. Di heman demê de ew dibêjin gelek carna ji bo ku Kurdê Bakur û Kurdên Îranê tenê Kurdê Sûriye jî tenê dikarin biçin Hewlêr û Silêmaniyê nekarin bibê vîze û bibê îznê Iraqê biçin cêdinê Bexdayê nabîn, Besrayê nabîn, Kerbela û Necef û Mîsan û Zîqar nabîn ku çiqasî pêşketinekî mezin, pêşketinekî aborî heye. Wî nabînin. Tenê diçin Hewlêrê çend îmareyan dibînin, çend bînayan dibînin, çend bazaran dibînin, çend jinkên mode dibînin, êdî dibêjin Hewlêr pêş ketiye, Hewlêr gelekî xweş e, Bexda pirritiye. Televîzyonek jî nîne ku biçe Bexdayê wa dîmenên rasteqîne ji xelk re veşirî. Li Bexdayê em nabêjin gendelî nîne, em nabêjin pirsgirêk nîne. Li Bexdayê de taîfiyet heye, milîs heye, li Bexdayê de gendelî heye, pirsgirêk gelek in. Lê ka hûn ji xwe pirs bikin. Wiqa sala hikûmeta Iraqê ava bûye, çi qasî serokwezîr hatine guhertin ji her aliyekî. Çi qasî pênc şeş serokwezîr hatine guhertin ne wisa. Lê li Kurdistanê lê binerin serokwezîr kî ne? Barzaniyek diçe Barzaniyekî dinê tê. Barzaniyek diçe Barzaniyekî dinê. Alîgirê serokwezîr kî ye? Talebaniyek diçe Talebaniyekî dinê. Talebaniyek diçe Talebaniyekî dinê. Li Iraqê binere heta niha yek mûçe, yek meaş paş ketiye nîne, paş neketiye. Li Kurdistanê binere li 2014 bi taybetî her sal sê çar meaş û mûçeyên karmendên Kurdistanê diçe. Li Iraqê binere here mehkemeyekî li Bexdayê bêje girêbest û kontraktê filan kompanya bi filan dewletê re an jî bi filan kompanyayê re dixwazin. Bi rastî nîv saet derbas nabe didin te. Lê li Herêma Kurdistanê here bêje kompanya we ku we îtîfaqek kiriye bi filan kompanyayê re ka wê îtîfaqê nîşanê min bide dê têr li te bixin û kes jî nizane. Ji ber ku endam parleman nizanin. Serokê hinek partiyan jî nizanin. Çawa tu bizanî, çawa rojnamevanek bizanibe. Li Bexdayê hinek mehkema, emniyet, Tiştên wisa bi rastî jî saziyên dewletê ne. Lê li cem me heta niha hêzê 87 û hêzê kak filanî û kak filanî heye ne wisa. Do jî li Badînan parlamenterekî nû yê nû girtin, revandin, têr lêxistin, serê wî şikenandin. Bêyî ku sûcekî wî hebe. Eger sûcekî wî jî hebe çawa mirov însanê sûcdar direvînî bi dizî, bi bê mehkeme lê dixe. Ne wisa, ditirsîne, rezîl dike. Yani wan hemî pirsgirêk in. Ew pirsgirêk in ku li Kurdistanê hene li Bexdayê de nîne rastî jî li çi warî de nîne. Li Bexdayê de mirov dikare li Iraqê bêje filan partî girêdayê filan malbatiyê nexêr. Li Kurdistanê de partî partiya malbatan e. Partiya Talebanî ya Talebaniyê ne. Partiya Goran ya zarokên Newşîrwanê. Partiya PDK ji xwe dev jê berde. Hemî partî wisa ne. Ê di wê demê de yanî ji bo millet. Ev ev pêwîst e ku tu li ser siyasetê bifikrî û guman bikî. Ev yek bi rastî jî heta niha di nava Kurdan de nîne. Loma jî ez dixwazim kurtasî dawî lê bînim werim ser meseleya derbê, aliyekî din ê derbê li ser Iraqê de ew jî ew e aliyê Heşdî Şebî ye. Lê beriya ku ew bikim, beriya ku werim ser Heşdî Şebî yanî ew lihevhatina an jî amadekariya lihevhatina di navbera PDK û Bexdayê de çiqasî tê encamdayîn bi rastî hê jî nizanim. Wek min got aliyekî teknîkî ye, aliyekî tektîkî ye. Yanî hê jî stratejîk nîne ku ew biryar dabe Bexdadiya me ye, weqasî postê me hene, pirsgirêkekî me bi wan re nîne, hikûmeta Sûdanî bi taybetî jî pir pir baş e ji bo Kurdan, Şîa heta niha qetlûamek li hemberî Kurdan nekirine ka em wê wek firsed bibînin ka em herin nava Iraqê, Iraq welateke ku di destûra bingehîn de hemî mafê me qebûl kirine, pirsgirêkên ku hene em bi diyalog çareser bikin, em nebin em Hewlêrê nekin meydanekî ji bo dijminên Iraqê, ji bo casûsê filanî û filanî û filanî û di heman demê de em bi lawaziyên Iraqê re neleyzin, tiştekî wisa bikin nîne. Tiştekî wisa bikin nîne û loma jî mesele îhtîmale tektîkî be heta hilbijartinê. Piştî hilbijartinê dîsa tirre tirrê kurdayetiyê tê dest pê bikin. Tirre tirrê kurdayetiyê tê dest pê bikin û îhtîmale çavê wan jî lê be. Du sê roj jî din dîsa Îsraîl li Îranê dixe. Vêja em çawa em ê bikarin Husên Yezda Panaya Pana bikin ew artêşa roj ji re çê bikin li Rojava û êdî di navbera PJAK û Hîzbî Demokrat û Husên Yezda Pana û Komeleyê de ew bêje ew meheleya me ew jî bêje ew meheleya me û êdî şer li hev du bikişin û xwe rezîl bikin. Îhtîmalekî wisa jî mixabin êdî. Ew mixabiniyekî pir pir mezin e. Û ev bi yekitiya netewî û ew teoriya bi rede ya yekitiya netewî çareser nabe. Yekitiya netewî ji xwe tune ye. Di nava netewê de berjewendiyên taybet hene, berjewendiyên cuda hene. Yekitî yekî netewî çi nabe. Lê îtîfaq çi dibin? Mirov dikare îtîfaqan bike. Ew îtîfaq dibe ku bi Kurdan re be, dibe ku bi hinek Ezeriyên demokrat re be, dibe ku bi Farisan re be, dibe ku bi Belûc û bi Ereban re be, dibe ku bi Ermenî û bi Suryaniyên re be, dibe ku bi partiyên siyasî ya Kurdan jî re hebe. Ew îtîfaq bi vî rengî çê dibe. Mirov bikare vê îtîfaqê çê bike hem li Îranê hem li Iraqê li her derekî, li Tirkiyeyê jî. Ez bi wî re me. Di warê teorî de tiştên din ê xelet in yanî. Ew karê bêşolan, karê ew îxtiyarên siyasî ne ku ji xênî Yekîtiya Netewî tiştekî wan nîne. Konferansa Yekîtiya Netewî û konferansa Şêx Seîd û konferansa Lozanê yanî ehmeqtiyên wisa bi Ebû Çîço re em jî herin li Lozanê çend baş û caşan em kom bikin êdî em hinek suretan bigirin em hinekî ayran vexwin du sê duneran jî bixwin û êdî bi wî rengî jî hinekî dans bikin û vegerin. Me Lozan şermezar kir. Halbikî şermezarkirina Lozanê tiştek e lê xewn dîtin bi Lozanê an jî vegerandina dîrokê ji wê piştî Lozanê tiştekî din ye ku xeletiyekî pir pir bêeqliyekî pir pir mezin e yanî ew bêeqlî hate ser Erdogan ew bû yanî digot Lîbya ya me ye. Li Lîbyayê de nizanim çend milyon Tirk hene. Ne wisa çi hat serê wî bizane. Siyaseta wanî derve li tu cihekî serkeftin bi dest nehat. Li Sûriye jî. Digotin Sûriye ya me ye, niha Sûriye ya Îsraîl e. Ehmed Şerî ya Îsraîl e. Tu lê dinêrî niha jî Îsraîl şertê wî dawî bi Ehmed Şer'a re ew e tu colan, golan bide me û piştî wê em ê bikaribin aştiyê bikin. Heger na ez her roj derziyekî li kezebê te bixim. Herî dawî ew e. Û DAIŞî û selefiyên selefî û cîhadiyên dinê jî bi rastî li pey ne ku Ehmed Şer'a bikujin. Niha Amerîkî û Îsraîlî parastinê wî dikin. Heta Mezlûm Ebdî dike. Mesele bi wî rengî yanî. Ka em werin ser meseleya Heşdî Şebî. Niha ew êrişa ku duh hatiye kirin, tu bixwazî nexwazî ew êriş, ew taybetmendî ku radarên Emrîkî li Bêc, li Kerkûkê hatiye armanckirin, îhtîmalekî mezin heye destê Heşdî Şebî tê de be. Gelo ev bi tensîq û bi emrê Îranê yan na em wê nizanin. Ji bo ku Îran îro naxwaze li hemberî Emrîka de tiştekî bike. Heger ku Amerîka bike dê bike. Ev zêdetir girêdayî wê ye ku Sûdanî mûçeyê wan biriye û 100,000 200,000 çekdarê wan heye. Ew 200,000 100,000 çekdar heger 50,000 ji wana narazî bin, bi rastî pirsgirêkekî pir pir mezin e ji bo Iraqê, ji bo hikûmeta Sûdanî jî. Loma jî mirov texmîn dike 12 dron ku êriş kirine û çend mûşek jî havîtine û hinek mûşek jî bi avayekî nezanane hatine avîtin ev karê Heşdî Şebî be. Ez wisa texmîn dikim. Û ew ê ku li Zaxoyê jî ketiye tiştekî tesadufî bê îhtîmal e û tiştek jî bê îhtîmal e ji bo ku mirov şaş bike li tehlîlkirin û şirovê de mirov ber we şaşîtiyê bibe. Ha PDK jî hatiye armanckirin an jî Zaxo hatiye armanckirin. Gelo ew Tirkiye ye nizanim çi ye. Îhtîmalekî wisa jî heye. Loma jî Iraq di navbera tehediyên pir pir mezin de ye. Demê pêş ez texmîn dikim heger ku Heşdî Şe'bî wisa berdewam bike dê Emerîkî an jî Îsraîl êriş bikin ser kesayetiya wan û gelek kesayetiyên wan î ku rikeber in nayên nava dûzen û qanûnê dê wana tîror bikin. Îhtîmalekî wisa di demê pêş de di dawiyê de dixwazim li ser daxuyaniya PKK biaxivim. Li medyayên Başûrê Kurdistanê de behsa wê yekê tê kirin ku di van rojane de dê PKK daxuyaniyekê bide. Ew dibêjin dê hinek sîlahan teslîm bikin an jî xwe teslîm bikin. Bi qasî ku min tekilî çêkirin ew dibêjin sîlah dînîn û teslîmbûn nîne. Belkî ji bo ku nîşan bidin ku ew girêdayê daxuyaniya an jî pêngavên Rêber Ocalan in, ew dê daxuyaniyekê bidin bêjin heger şert û mercên yasayî bên garantîkirin ew dê amade bin di warê stratejîk de dev ji çekan berdin. Tenê ew daxuyanî tê dayîn, li ku tê dayîn, li ku nayê dayîn, hê jî min 100% agahî wernegirtine, min pirs şandine, kengî cewab hat ez dê ji we re bibêjim. Ev girêdayî yanî ev mirov dikare gelek pirsyaran lê bike yanî gelo çima wisa ye. Li Tirkiye pêngav tên da tên avîtin yanî komîsyon hat avakirin ew pêngavekî pir pir girîng û stratejîk e bi rastî. Daxuyaniya Baxçelî jî me guhdar kir îro dîsa israr li ser vê yekê kir. Lê wek min got ji bo meseleyekî wisa jî gerek mirov bi yanî bi sebir be. Dezgehekî 100 salan bi 100 saetî nayê çareserkirin. Gerek mirov ji wê yekê baş baş fam bike. Rast e aliyên siyasî, aliyên eskerî yanî behsa hereketa Kurdî dikim. Heqê wan e ku ecele bikin û garantiyê xwe û mafên xwe çi bi dest dînin, çi zerer dikin bizanibin. Ez jî li çiyê bim dixwazim bizanibim yanî ka ez ê siyahê xwe dînim, ez ê biçim ku? Ez ê herim malê tenê bizewicim an jî ez ê herim kampekî an jî ez dikarim beşdarî siyasetê bikim çawa dibe? Yani ew pirs pirsên meşrû in ez ji wî baş fam dikim. Lê bi qasî wê jî bi qasî ew heqê te ye gerek mirov vê yekê jî bizanebe ku pirsgirêkekî wisa bi rastî demekî dirêj dixwaze. Demekî dirêj dixwaze û ew êrişên Îsraîlê, tehediyên Îsraîlê û xwe îspatkirina Îsraîlê ji bo ku bibe mîrê Rojhilata Navîn dê demekî dirêj berdewam be. Loma Tirkiye nekaribe bê îtîfaq bi Kurdan re pêngavekî binê û wekî Baxçelî dibêje cepheya navxweyî tehkîm bike. Loma ez bawerim Tirkiye li ser vê yekê sûr e, îsrar dike. Dê îsrar jî bike. Bi qasî ku ji bo Erdogan pîlana yekemîn an jî ewlewiyeta yekemîn nîne ew. Ewlewiyeta duwemîn û sêyemîn be jî dîsan jî ew pêngav hêdî hêdî ber ve pêş biçe. Dengên din ê hem di nava Kurdan de hem di nava Tirkan de dengên dijî vê pêvajoyê dengên aqilmendane nîne. Kervedan in, dengên hestî ne û wana nekarin biçin cihekî bi rastî. Tenê dikarin li ser sosyalê de wextê wan gelek e li ser sosyal medyayê de dikarin qelebalixê çê bikin ji ber ku wextê wan gelek e wextê me nîne yanî. Ew dikarin qelebalixê çê bikin lê kî dikeve bin bandorê sosyal medyayê? Xelkekî aqil nakeve bin bandorê sosyal medyayê. Em bi wî rengî dawî li wê meseleyê bînin. Rewş bi wî rengî ye û dê berdewam bibe ka em lê binerin di demê pêş de di navbera Îsraîlê û Îranê de tiştekî din ê çêdibe an jî bi rastî jî pêngavek tê avîtin ji bo îtîfaqê em ê cardin li ser van mijarana biaxivin. Gelek spas ji bo kesên ku heta niha li me dimeyzînin, kesên ku layîk kirine, kesên ku comment kirine, bi taybetî jî kesên ku kanala YouTube ya Hîwa Xoşnaw ku gotinên cudatir dike ji kesên hestî, ji kesên îdeolojîk li kerema xwe ji bo dost û hevalên xwe ve parve bikin û ji wan bixwazin ku bibin abone. Dem baş silav rêz.